بالسدان بحزاران سال درباس بويا و هرتم جي او دسلاتين كو بالظلمي ساكنينه يعني جي اكو çare serî nekirine hertim bu şekli mane. Tarih sayfalarında mevcuttur. Cümle kurmamızı gerektirecek bir şey yoktur. Sadece ve sadece ülke seçimlerine bakın. Tenê di hilbijartinên welatan binerin hûn yek binerin ku çawa dîrok efû nake ewan deslatana. Bu toplumun geleceği açısından em ji bo seberoja vê civakê ji bo ku em karibin ji dîrokê re tiştekî bihêlin em dixwazin bêjin ku biryara wê jî divê gel bide. Serokê me û hemû endamên encûmeniyê ku li vê derê ez li vê derê dixwazim bêjim carek di raya giştî re jî bang dikim. Ev welat êdî têrî nefretê bûye, têrî dijminatiyê bûye. Hemû gelên rojhilata navîn têrî wê xwînê bûye ku heqwa şer berdewam dikin. Bê ku bêjin ji bo vê hincetê bibe hincetê divê hemû partiyên siyasî bên gel hev û bên gotûbêjekî bikin ji ber ku di rojhilata navîn de jî pêşveçûnên nû çê dibin û çareseriya esasî jî li parlamentoya ku hemû alî li wê derê nîqaş bikin. Eger gelê me îrada xwe daye hinek partiyên siyasî ku ji bo temsîl nûnertiya wan bikin divê nîqaş jî bi wan re bêkirin. Ev meheke dawî ku herî dawî em bêjin nîqaşê qeyûma hatin kirin û niha jî pratik şaredarî qeyûm danîne ser ev wê ji ber vê yekê be wê desthilat wenda bike. Eger gelê me nêrîna xwe siyasî biguhertana wê di hilbijartina de ev guhertin çê bikirana. Berî niha di cara sê cara jî qeyûm hat danîn. Bi rastî jî gerek pênaseyek rast bêkirin ku danîna qeyûman tê çiwat heye. Ji ber ku gelek pirsgirêk li Tirkiye hene, destpêkê jî pirsgirêka aborî û gelek hejmarek pirsgirêkê dijî. Ji bo jî alî gelên ku li Tirkiye dijîn ji bo ku çareserek ji bo wan çê bibe û wek çand wek kultûr bi hev re karibin bijîn divê em çareseriyekî bibînin. Ez bi xwe banga xwe dikim divê desthilat jî were ku em çareserî ji van pirsgirêka bibînin û van şerran bisekînin. Spasiya xwe dikim ji we.